Ser çi esasê tu çû te Îsa Mesîh te nas kir? Yani Me İsa Mesîh nas kir, min bon ez diçim camiyê min nas kir. Çi torî yani? Çûm camiyê, camiyê, tu camiyê cara çûyê? No, tu neçû. Eh, eh me ez ez emrî 8 saliyê de ez diçim camiyê heta Dawud diya heta herb gî Şêx Mexsûd Heleb. Paşê min cami berda. Eh, heta emrî Dawud du saliyê timê em diçûn camiyê, me Quran dixwend, me roce digirt û li mektebê jî me dixwend û gotiş toriyê netîcê çi ji me re derket? Mesîh ji min re ser kenîsê derket di xew de. Paşê min nas nekir. Paşê heta me hinek Mesîhî dîtin li Almanya, min got min kenîsa we di xew de dît û mêrik li ser bî. Êh, wana li min re got gava Mesîh e. Ê Bes ser wê esasê. Îlakan min bi çava dît, min bi çava dît, ez tiştekî melmûs dixwazim. Min bi çava dît, gulê ne. Min bi çava dît û min hat kitab xwend, dibe tike hez ke. Dibe ez hezkirinê ji te dixwazim, ez ne herbê ji te dixwazim. Ne xebero, ne şûro, ne tiştekî. Tike ji î kêlak xwe hez ke wekî çû tu ji xwe hez dikê. Bes. Ne ku te got, te got xewnê de dî. Yanî xewn û ay vo yek, yanî her tiştekî min xewn dî Ez zarim wa bikim. Yani Te xêr tu doxê tu xewneke dibîne te efrîngî pê dihesînî. Ez xewnekê dibînim efrîngî pê dihesînim. Ha ha ne bes to giştik. Xewneke dibînin ne YouTube dêre ne Facebook û tefsîro digerin. Hevû çî mir û teyrat xew didî ez di teyre de difirim. Çî manesi xwe kem Olmanya kem Ewropa kem kur. Wan ji min re ewil din çi ye? Êh yani ê min diyê ê min vir e. Ê min paşê rûyayê vero dibin. Xwedê rûya li te dimînê. Xwedê dibîne tu ber gênde tê, tu li gênde digerî lano min bang Xwedê dikir, min digot rêkê dûxirê pişê min bike lano ciyê min cehenem e. Lano ez gunehkar me. Têna ka besî xwe tê saetekê du saetan vekê û tê herê serî xwe dikê orta çi bikê dikê herê xewkê. Tê herê tiştekî bifikirê. Ew xewn e. Îza te wê tişta te re xewnê derneket fîk ser çav. Ew xewn e şîpê te ne. Mane te yani min ne xewn e. Ê min rûyayê me got Xwedê rûya li te dimîne. Xewn ew re ez wiro bi vê kitabê bifikirim ez ê vê kitabê belkî bibînim belkî. Bes îza rûya Xwedê rûya li te dimîne. Xwedê çû lê bi.